Piştî serhildana Dewleta Îslamî li Iraqê û Şamê ya berniyaz bê daiş, dengûbasê encamdana bazirganîkirinê ya hejmareka berpirsên serbazî û bazirganan digel wan çekdaran hate belavkirin. Ev e jî di demekê de ye ku Kurdistan di şerekê xînawî de ye digel rêkxirawa tîroristiya daiş. Bo vê meremê jî lijneyek bo vekolîn û dîtina tohmetbaran hate dirustkirin. Endamekî Parlemanê Kurdistanê jî dibêjît wê lijnê çi kartêkirinek nebûye. Qadir Rezgeyî, endamê Lijna Pêşmergeyî li Parlemanê Kurdistanê ragihand. Ew lijna bo vekolînê derbarê bazirganîkirina neft û gazê digel DAIŞ hatiye dirustkirin, çi kartêkirinek nebûye û karên wê wekû pêdivî birêve neçûn. Navbirî got jî ew tohmetbar û bazirganên digel DAIŞ bazirganî kirîn nehatîne destserkirin û vekolîn digel wan nehatiye kirin û bi dûmahî jî hat. Qadir Rezgeyî ragihand jî Barzanî cidî nîne di wî babetî de, lewra ew lijne di bi heman derdê lijnên dî çît. Şeva borî hêzên dije tîror û pêşmergeyî lê gundin Rojavayê Kerkûkê çar kes destser kirin bi tohmeta wê çendê ku pîlan danerin peqandina kogeha nefta Bay Hesen bûn. Berpirsê Kerkûkê jî dibêjin wê peqînê arîşe bo hinartina neftê dirust nekiriye. Şiwan Heme Xerîb, fermandê Lîwa Dua Hêza Pêşmergê Kurdistanê bo Dengê Emerîka ragihand, Dije tîror bi rêka çavdêrîkirina peywendiyên telefonî, pêzanîn destkeftîne li ser pîlandanerê li pişt peqîna Bay Hesen. Got jî şeva borî pîlandanerê serekî û sê kesên dî jî ji layê dije tîror û pêşmergeyî ve hatîne destserkirin. Azad Cebarî endamê Civata Parêzgeha Kerkûkê jî ragihand, Ew peqîne nebûye egerê rawestandina nefta Kerkûkê çunkî borî nehatiye peqandin, belkû kogeha neftê hatiye peqandin. Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser deng û basê dayxistina xwendingehên Kompaniya Ronakî bo ferkirinê yên ser bi Fethullah Gulen ve ronkirinekê belav dike. Di ronkirina Wezareta Perwerdê de hatiye, ew deng û basên ku li dezgehên ragihandinê derbarê dayxistina xwendingehên Kompaniya Ronakî bo fêrkirinê li Herêma Kurdistanê têne belavkirin, bi tenê gutgutkin. Hatiye diyarkirin jî ku heta nûke çi biryarek ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve li dûr vê çendê rewaneyî Wezareta Perwerdê nehatiye kirin. Civata Dadweriya Iraqê lijneyek bo vekolînê ji wan gendaliyan pêkîna ku ji aliyê Wezîrê Belavaniya Iraqê ve hatîne aşkerakirin. Ebdulsetar Beyreqdar peyvderê Desthilata Dadweriya Iraqê di rûnkirinekê de ragihand, Civata Dadwerî lijneyek bo vekolînê ji tevaya wan kesan pêkînaye ku ji aliyê Wezîrê Belavaniya Iraqê gendaliyên wan hatîne aşkerakirin. Ragihand jî di heman dem de Serokê Daxwazkarê Giştî bi awayekî fermî di skalayê li ser wan kesan tomar ket ku Wezîrê Berevaniyê navên wan înayne. Xalid Ubeydî Wezîrê Berevaniya Iraqê di rêniştina parlemanî de hejmareka zûra gendaliyan aşkera kir ku Serokê Parlemanî û hejmareka zûra parlemantarên Iraqê tohmetbar kir. Heyder Ebadî, Serokwezîrên Iraqê û Joe Biden, Cêgirê Serokê Emrîka di peywendiyeke telefonî de behs ji amadekariyên rizgarkirina bajêrê Mûsil kirin ku dihête çaverêkirin berî ku ev sala bi dûmayîk bihêt dest pê biket. Li gor beyannama nivîsîngeha Serokwezîrên Iraqê, Biden careka dî ji destpêkê piştevaniya Emrîka di hemî buwaran de û di nav de jî buwarê serbazî û emnî bi hikûmeta Ebadî dûpat kir. Her di wê peywendiya telefonî de Ebadî û Biden danûstandin kirin sebaret şerê tîrorê bi giştî û bi zîtirîn dem rewanekirina harîkariyan bo awareyan û aramkirina wan deverên ku ji dest DAIŞ hatîne rizgarkirin. Herwesan tekîd kir li ser giringiya bizavin zor bo piştevanîkirina Iraqê di şerê dijî DAIŞ de ku bi dijminekî hevpişik nav bir. Navenda Çapemenî û Ragihandina YPK encamê şerê heyva borî beramber çeteyên tîroristên DAIŞ aşkere kir ku 242 tîroristên DAIŞ di heyva borî de hatine kuştin. Navenda Çapemenî û Ragihandina YPK di beyannameyekê de encamê şerê heyva Temmûzê ragihand û li dîfî encamî jî 242 tîroristên DAIŞ hatine kuştin û şeş tîrorist jî hatine girtin. Her di wê ragihandina YPK de amaje bo bezandina sinûran ji aliyê hikûmeta Tirkiye ve hatiye kirin û dibêjît di wê heyvê de dewleta Tirk 22 caran sinûrên Rojavayê Kurdistanê bezandîne û sê welatiyên sivîl ku viyayne biçine Bakurê Kurdistanê di hêrişên hêzên emniyên Tirkiye de hatine gulebarankirin û hatine şehîdkirin. Washington dixwazî te rêka serbazî bo çareserkirina arîşên Sûrî ya nehête bikarînan. Mark Toner, peyvdarê Wezareta Derve ya Amerîka ragihand, armanca welatê wî li Sûriya vegerandina aştî û tenahî û ragirtina şer û lêkdanê ye. Peyvdarê Wezareta Derve ya Amerîka ragihand jî, Amerîka dixwazît rêka bikarînana hêza serbazî bo çareserkirina arîşên wî welatî nehête bikarînan û bi danûstandinên siyasî çareseriya nakokiyên wî welatî bihête kirin û tevaya layenan li ser mêza danûstandinê bihêne komkirin.